Ev cihê ku piştî keşf û vedîtin ya cihê hatiye kirin ji layê efserê Balgê Guneha ve yê Zaxo, şêwazê kuştinê ku li vî cihî nehatiye kuştin, ê cihekê hatiye kuştin ku yê hatiye veguhastin bû. Ev e cihekê veder e, cihekê dîrî Zaxo e, yanî dikeve ser sinûrê nêzîk rîbarê Zaxo, rexê rîbarê welatê Tirkiya, cihekê genim û dexle û cihe û çûre û yanî veder e ji hemî malan. Ku merema hindê avêtiye wêrê ku zîka kes nebîne. Belê. Cihekê vedire ji Zaxo. Vekolîna destpêka wek min amaje pê kirî, gotinê tevjînê tu yê me wergirtîn hêj keşev girefte li gel kesê nîne. Ev jina henê jiyê wê 42 sal in, xudan zarok e, nêzîkî heft heşt zaroka yê teyne yanî temenekê mezin ê borandî hêj keşev girefte li gel kesê nîne. Karê bi tenê xasxwazî û gerhanê dike. Yanî hêj keşev girefte li gel kesê nîne. Em jî hemî hewl û bizava dikin wek min amaje pê kirî hindek pêzanîn me yê dikomkirîn. Efserê ji dihî were mijîlî hindê ne efser û karmendê me. Ew lijna rêveberê polîsê Zaxo pêk înayê bi anehiya xwe de em zê zêtirîn dem gehin derencamê tawanê bikujê wê ji dihê te desteserkirin. Birêz dadwerê vekolînê ji ser vê bûyerê her dihî ya hatiye agahdarkirin. Fermana girtinê ya bo derketî bo ewê kesî li dîvbendê 406 vekolînê ya destpêkirî em dê hemî hewl û biza vekin zêtirîn dem ku ev bikuje bête Destnîşankirin bête desteserkirin asan. Eve çek nehatiye bikarînan di kuştina evê jinê de. Yanî mixabinî ve zerbeke wisa mezin yê ber serê wê ketî. Eve diyar e aletekê tîj e yan jî bijîne alet had e yê mezin e vêca dase, bivire her aletekê dî ye. Eve pizîşkiya dad dê bû me diyar kir demê raporta pizîşkî digehet ber destê me di vekolînê de. Yanî çeket evê bûyerê de nehate bikarînan.